Diçime bajarê Tirbespiyê, endamê Desteya Seroketiya Mesedê Hikmet Hebîb li gel min e. Birêz Hebîb bi xêr hatî. Doh we civînek li dar xist li Eyn Îsa ya girêdayî Reqa we 10 biryar jî tê de standin û behsa herêma aram kir. Dixwazim bizanibim ti hewldan hene ku hûn pêwendiyê di derbarê vê herêma aram de li gel Tirkiyê deynin yan jî pêwendiyê xwe û Tirkiye hinekî baştir bikin ya jî baş bikin? Silav bo we em li Encumena Sûriya Demokratîk û Desteya Cîbicîkara Mesedê de civînên me yên berdewam têne lidarxistin, di mehane têne lidarxistin ku ew jî ji nêzîkî heştey endamî tê pêk tê û em berdewam pêşhateyên nû gotûbêj dikin. Di civîna do li Eyn Îsa hat lidarxistin me qonaxa borî gotûbêj kir û di nav xalên ku hatin gotûbêjkirin jî danûstandin li ser wê yekê hate kirin ku piştî têkbirina DAIŞ'ê di van rojên dawiyê de ku pêwîst e ku stratejiyayek ji bo qonaxa bê bê danîn û em di mesedê de dibînin ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê piştî ku DAIŞ bê têkbirin pêwîst e ku bi straktura jêrxaneyê bîne parastî û ji pêkhateyên xelkê bê parastin. Li ser vê bingehê danûstandin di rojên borî de hate hatin kirin ku navçeya Aram Tirkiya îdîa dike ku ew navçe wê ew ê damezrîne wê navçeyê û ême bi nerîna me em dibînin ku navçeya me piştî ku DAIŞ bê têkbirin wê navçeyeke ewle be û guleyek ji aliyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê arasteyî Tirkiyê nehatiye berdan lê gefên Tirkiyê eşkere û zelal in ku dixwaze destêwerdanê di navçeyê me de bike. Em êdî metirsî li ser vê navçeyê heye ku em wekû Mesedê dibînin ku pêwîstî ji vê navçeyê tune. Tevî ku biryara Civaka Navdewletî û Neteweyên Yekbûyî û Encûmena Asayîşa Navdewletî jî heye ku navçeya aram bê kirin, em vê yekê qebûl dikin. Hebîb min xwest vê jî bizanibim yanî meselen pêwendiyê we û Tirkiyê yanî tu bixwazî nexwazî Tirkiye sînorekî dirêj ê Rojavayê Kurdistanê yanî li gel sînorê Tirkiye navbera we û Tirkiye jî ne baş e xerab e naxwaze hêzên we çi YPG çi HSD çi jî hêzên din ku li ser sînor bimîne hûn her demê dibêjin di bin çavdêriya navdewletî de dixwazim vê bizanibim. Mebesta we di bin çavdêriya navdewletî de ew e ku hûn hêzên xwe ji wir bikişînin, hêzeke din ya navdewletî li wê herêmê were bicîkirin? Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li cem me ti dijminayetî li gel ti dewletekê bi taybetî li dewleta Tirkiyê jî ti dijminatiya me tune ye ji ber ku ew cîrana Sûriyê ye û bi taybetî li Rojhilatê Ferat ku ême ti dijminayiya me li gel dewleta Tirkiyê tune. Lê hin navçeyên dagîrkirî hene bi serperiştiya dewleta Tirkiyê weke ku li Efrînê, li Cerablus û li Ezaz û li Bab hatiye kirin. Em dibêjin ku bi nerîna me ev yek dagîrkirin e. Em dibînin ku di salên borî de derbasbûyî li ser sînor, li ser hêlên sînorî hêzên çekdar û terorîst derbas dibûn di riya wî sînorî de û di Desthilata di dema desthilata AKP'ê de êdî em dibêjin ku eger metirsiya Tirkiyê hebe ji li derbarê projeya demokratîk ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê tê kirin em pêkhateyên Kurd û Ereb û Aşûr û Siryan em hemû pêkhate em ne metirsî ne li ser ewlehiya Tirkiyê yan jî di rojên bê de em metirsî bin li ser. Em çaverêyî wê yekê dikin ku pêwendiyên baş li gel hemû dewletên dirausê û cîran Bêne encamdan. Min ewa we xwend. Em li gel wê yekê ne ku hêzên me dema ku li ser sînor bin ne ji bo ku êrîşê li ser dewletekê bikin. Min xwest vê bizanibim yanî min mesela daxuyan. Na na ti niyaza êrîşkirinê yan jî dijayetî ya li dijî Tirkiyê li cem hêzên me tune ye lê tenê ême em sînorê xwe diparêzin. Dema ku civaka navdewletî dixwaze vê van sînoran biparêze Êdî em dibêjin ku bi hêzeke hikûmî be, bi hêza Sûrî be yan jî hêzeke din be ku nehêle ku ev navçe têkeve şer û pevçûnek û pêkdadanekê, em li gel çareserkirineke siyasî ne li Sûriyê. Hûn qebûl dikin hêzên hikûmeta Sûriyê werin li wê deverê bi cih bibin? Em li hikûmeta Sûriyê li Şamê dinarin ku hikûmetek heye û danpêdan ji aliyê civaka navdewletî pê tê kirin. Êdî em eger rêkeftinek hebe ji bo ku hêzên parastina sînor li derbasî wê navçeyê bibin ji bo parastina sînor û ev jî di destûra Sûriyê de heye û li gorî yasaya navdewletî jî ev tişt ev yek heye ku ew sînorê xwe biparêze. Em pêşwaziyê li hatina hêzên parastina sînor dikin ku beşdariyê di wê yekê bikin ku nehêle dewletên cîran destêwerdanê bikin ku em rojane dibihîsin ku hikûmeta AKP vê yekê dide xuyakirin û eşkere radigihîne. Êdî em dixwazin ku di rêya di çarçoveya çareyeke siyasî de ku ev kêşeyên Sûriyê bêne çareserkirin û bi hatina hêzên parastina sînor û her wiha em dibêjin ku HSD beşek ji hêza artêşa Sûrî be ji bo ku em van destkeftiyan destkeftiyên serbazî biparêzin em vê yekê dibînin ku projeyeke niştimanî li cem me heye ji dûr ji tiştê ku li ser ragihandinê tê belavkirin ku em parçekirinê û dabeşkirinê dixwazin ev tenê gotegot in li navçeya xwe em di rewşeke niştimanî dijîn û li hemû Sûriyê jî. Hûn dibêjin meselen yek ji madeyên ku we doh biryar li ser standî hûn dibêjin em dibêjin em dixwazin Edî pêwendiyên xwe li gel opozisyona derve li gel wan çê bikin, pêwendiyan deynin. Di vî warî de ti gav hatine avêtin, eger pêwendiyên we li gel opozisyona derve çi bû, wê demê pêwendiyên we û hikûmetê çi tê serê wan? Bi rastî ême wek opozisyona derve ku em lê darin em hemû Sûrî ne çi kesê ku projeyek niştimanî hildigire em li gel wan in em destê xwe din wan û çi kesê ku kar bike ji bo ku ev welat ji tunela xwe ya tarî derkeve û em destê xwe didinê. Lê tiştekî gelekî girîng heye pêwîst ew jî ku em dibêjin piraniya wê opozisyona derve li hin dewleta ye ku ew ew opozisyona derve ne azad e biryara wan ne destê wan de ye. Tirsa wan heye, hêviya wan heye jî hin ji wan dixwazin ku li gel me têkevin danûstandinê di van projeyên niştimanî de em vê yekê agadar in ku hebûna wan li wan dewletan rê nade wan ji bo vê yekê. Çi aliyê ku bixwaze çareyeke niştimanî bê kirin ê me jî tiştekî pîroz û li cem me tune lê em dixwazin ku çareyek ji bo Sûriyê bê dîtin. Opozisyona ji derve be, hikûmeta Sûriyê be, ji çi aliyî be, em dibêjin stratejiyaya MSD'ê ew e ku çarçoveyeke ji bo hemû hêzên Sûrî niştimanî li hundir yan li derve be. Tu tu yanî tu tu aliyekî diyar tune ku hûn dixwazin pêwendiyê li gel deynin li derve? Opozisyon mebesta min, muarada. Heta niha ti aliyekî diyarkirî û eşkere û fermî tiştek tune. Hin pêwendî û têkilî hene derbarê vê yekê lê heta niha hê geş nebûne bi awayekî baş lê em dixwazin ku ev danûstandin diyalog serkeftinê bibînin ji bo ku em bigihêjin çareyekê ji bo û her em çareya niştimanî pêş pêşniyar dikin ku em bi serperiştiya civaka navdewletî û neteweyî yekbûyî be. Seroketiya MSD'ê Hikmet Hebîb. Zor spas.